Hasan Bajarı Ahmet'in şahideki bireyleri Camiye Valide Bajarı Ahmet'e ve festival hacı amadekirin hem hünermen hem de beşin klubu iştahı İran'ın lideri Teymi Peşvazikirin Her sal Bajarı Ahmet'e festivala zebeşe teyli darxistin. De festivala zebeşande Valiyen Bajarı Ahmet'e parlamenterin partiye geçupedane Serokên dezgehên fermî û sivîl îsal beşdar bûn. Festival ji nava bajêr bi meş dest pê kir. Zebeşên Amedê bi heştiran hat hildan û çalakvan û welatî heta ciyê festivalê bi coş bi stranan meşiyan. Festival bi gelek cûreyên pêşbaziyan berdewam kir. Lê li gor cotkar û Waliya Amedê îsal kiloya zebeşê li gor salên borî gelek daketiye. Sedema vê yekê jî hişkbûyna erdî dibînin. Alameti farikalarından bir tanesi olan karpuzla ilgili bir festival yapıyoruz. 11. kez Diyarbakır'da. Axa Mezopotamya'ya gelek bi berekete. Ax bi bereketa xwe me xelat dike. Zebeşê Amedê him bi mezûnbûna xwe him jî bi tema xwe li hemû cîhanê tê nasîn. Bi vê vesileyê her sal li Bajarê Amedê festival tên li darxistin. Me jî xwest ev kevneşopiyê bidomînin. İnşallah hem üreticilerimiz arasında hem çocuklarımız, gençlerimiz arasında. Li festivalê de zebeşaherî giran îsal 45 kilo nîfhat. Cotkarên zebeşan bi zêr hatin xelat kirin. Laliyekê ve jî bebika yaherî xweşik li nav kalkê zebeşê tê jî hat bijartin. Laliyekê de jî aşpeşek şikilda zebeşan. Cotkar dibêjin îsal ji ber zuhabûna erdî yanî nebûna şiliyê zebeş zêde mezin nebûne. Lê dîsa jî bi tem û rengê xwe ve li Tirkiyeyê di rêza yekemîn de ye. Zebeşê Diyarbekir sembola Diyarbekir e. Şînbûna xwe Amedê temsîl dike. Mezinbûna xwe qelbê xelkê Amedê temsîl dike. Şêrînbûna xwe û sorbûna xwe jî xelkê Amedê can temsîl dike. İsal salê 55 kilo 200 gram bû, îsal 45 kilo 200 gram bû, îsal zêde germayî û kêm şilî he tune diye îsal dake 45 kilo 200 gram. Festivala zebeşan bi pêşbirka kî zû dikare felqeyekê zebeşê bixwe, kîjan zarok dikare zûtirîn zebeşê wekî gogekê li erdê bajo û bi kilamên hunermendan rojek ajot. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.